بینەرێن هێژە ئەفدەماوە باش ئەس بۆڕامە ئیرۆ ئەزێ هەفپەیڤینێکێ بکەم بەڕێز مەرال دانشپەشتاش سەرۆکە کۆما هەدەپێ دە پەرلەمانتۆیە تورکێدا وەکی هونجی دزانن نەهات ڕۆژەڤە باکووری کوردستانێدا بگشتی هینە گلیڤ و تەبگەرên سیاسی هەنا هەروسا بە هەزاران ئەندام و ئالیگرێن هەدەپێ و چالاکên سیاسی yên کورد دیگێتیگە هێدانە Di heman demê de dadgeha mafên mirovan ya Ewropaya jî ev gelek caran daxwaza azadkirina hevserokê berê yê Hedefê Selaheddîn Demirtaş dike. Tevî vêyekê jî mijara operasyonên dewleta Tirk ji bo ser Şengalê bi taybetî û Başûr û Rojavaya Kurdistanê jî di rojevê de ye. Li aliyekî din ve jî ev çend roja Hedefê dest bi hînek hevdîtinan kiriye bi aliyên siyasî yên Tirkiye بەحسا vêyekê têkirin ku Hedefê dixwaze enyek demokratîk bi aliyên Tirkiyeyê re ava bike. Em ê îro di vê hevpeyvînê de behsa van mijaran bikin û gelek mijarên din jî ji bo vê jî birêz Meral Danişpêştaş niha bi me re ye. Birêz Beştaş ev demawe baş. Dem baş, dem baş. Van rojan هینێک لیڤ و تەفگەرên سیاسی هەنا و بە هەدەپێ ڕاگەهاندبوو ji xwe ku wê hewl bide enyek demokratîk ava bike. Ez bawerim di van rojan de jî hevdîtin dest pêkirine gelo ev eniya demokratîk ji bo çi armancekê ye wê bi kîjan aliyan re hûn hewl bidin ku enyek ava bikin. Belê ez carek din dibêjim demawa xweş be ê ku me godarî dikin jî ji ware jî silav û rêz. Belê do hevdîtinê me dest pê kirin du hevdîtin pêk hat yek serokê parlamentoya Tirkiye yek jî Partiya Saadetê yani demek dirêj e em dibêjin li Tirkiye li her alî de eniyek demokratîk îttifaqek demokratîk lazim e ihtiyacek mezin e ji ber ku bandor tün li hemberî gelan tundî li hemberî muhalefetê êriş gelekî bilind bûye wekû tê zanîn ez bawerim Cîhanê Hemîdê jî ev tê şopandin ji ber wê ê ku vê siyasetê qebûl nakena îqtidarê MHP û AKP ê ku mafên mirova diparêzin ê ku demokrasiyê dixwazin ê ku azadiya wekeviya gelan dixwazin ê ku yani aliyê aborî de jî em bêjin xebatekê didin ber xwe gelek mijarê me hene li ser wê em dibêjin li Tirkiye hêzên demokrasiyê yani partî jî navê de ne rêxistinê din jî gelek hene sendîqa oda dernek yani gelek hevdîtinê me pêşerojî de pêk bînin ji ber wê hevdîtinê me dest pê kir bi rastî ev hevdîtin ev têkilî her tim berdewam e lê belê niha li ber raya giştî em dixwazin zêdetir li ser vê mijarê herkes bifikire û tevgêr mestir bibe meş xurttir bibe ku pêşerojê de jî ev hêviyê dixwazin ku hêviyê gelan bişkîne em vê hêviyê dîsa xurttir bikin. Wekî em dizanin ku berê jî ji bo hilbijartinan jî hînek hevpeymanetî û eniyên aliyên bi taybet sosyalîst û demokrat re hatibû çêkirin. Gelo vê carê ev enî ku çêbibe wê berfirehtir be dikarî behsa vêyekê bikî ew aliyên ku hûn dixwazin bo an re hevdîtinan bikin kîjan alîne? Bi rastî ev hevdîtin û ev xebatên me ne ji bo helbijartinê ye em vê serêkê de bêjin do jî me daxuyanî da berê jî em tim dibêjin yani armanca me ne tenê yani pêşeroja me de em nabêjin helbijartin em dibêjin gerek em ji vê yani bandora faşîzmê ev a îqtidarê em ji bin wê derkevin û gerek hevkarî bilindtir bibe yani îro rayê HDP li ser daha ye 12 13 ez bawerim ev êriş xelas bibe ew ê zêdetir jî bibe yani vêga mijara me sereke helbijartin tê de tune ye yani vêga ned rojeva me de ye lê belê yani pêşerojê de ew ê çi were pêşiya me em ê çi pêk bînin ew ê em ê bi raya giştî re bi gelan re parve bikin yani mesela ez mînakekê bidim do li zanîngeha Boğazê çî hûn dizanin gelekî êrişên mezin pêk hatin
yani 105 زیادتر طلبه زاننگه دخوینن هاتن بنجح کرن her dere hezen demokrasiye xadili derketin yani seride HDP jiberku ev eriş ne hata kabul kirin yani de her mücarede em duxazın ev hevkari tekili xorttir bebe veku vejigot bir yara dadgeha mafin mirova der haq Selahattin Demirtaş'ta براستیجی بریارکی گلکی گرینگه مثلا لسروی ام دخوازن هزین جدروی HDP رخستن پارتی yani der حق بریاره ده جی در حق ام بیجن مافین کردان جی مافین جنان جی مافین جوانان جی her alide ام ve خباتی خورتر بکن يعني هون نزیکاتیک پوزیتیف دبینن جالیوان آلیان وکو هون دەست بگاوە گوسا بکەن ji ber ku niha di heman demê de hinek alî jî bi taybet me hepe û hake beş jî behsa girtina HDP dikin yanî ev jî di rojevê de gelo helwesta aliyên din tune li hemberveyekê yani helwesta aliyedin net xurte yani weku tê zanîn yani zêdetir gerek xurt be lê belê dîsa jî li derdora me em ew kê dibînin piştgiriyê dibînin yani her alîde sê mehberê weku tê zanîn endamê me meyekê hatin girtin wê çaxê jî rojevek mezin pêk hat yani îro MHP ji bo ku hebûna xwe berdewam dike dibêjin me HDP bigirin ev jî siyaseteke ew jî dizanin HDP nikare bêgirtin gel jî dizane HDP nikare bêgirtin yani ji vê alî de mijarên Tirkiye gelekî cuda cuda ye gelekî di nav hev de ewka wan jî tune yekîtiya wan jî tune ye yani lêbelê xebatê xwe em li ser hêviya danînin yani hêviyê me ewil ji me heye ji gelê me heye em heta ku xebatê xwe em çiqu sêxurtir bikin em çiqu meşa xwe mestir bikin têkiliyê xwe rêxistina xwe firehtir bikin em bawerin ev êniya demokratîk jî mestir bibe yani li gor we ev zêdetir propaganda ne yani hewlek ciddî an jî hewldanên wan ên qanûnî ji bo vê yekê tune ne gelo hewldanê wan ez nikarim bêjim ji tindî tune ye ji ber ku ev dozek vekirin doza Kobanî dingeha wê tişkî tune ye em dizanin ê ku sûcê pêk anîne eyro dibêjin em ê dozê li we vekin MHP ji vî alî de gelekî qes bûye yani ji gel rayê ê ku didin wê helbijêrên wê jê qut dibin navbera wan û AKP de jî ez bawerim yani ev derdikeve holê nîqaş jî hene ji bo ku siyaseta xwe MHP berdewam bike wî tiştî tîne ziman dibe ku siber dozê jî veke yani ev jî em nikarin bêjin ji niha de nikarin vekin lêbelê encama wê tu tiştî nayê herandin nikare biguherîne ji ber ku gel li piştgiriya HDP derdora HDP yan jî yekîtiya HDP gelekî xurte yani bi milyona insan îro HDP'liye û xwedî lê derdikeve her ku diçe jî mestir dibe MHP bi xwe jî zane bi vê rêyê nikarin HDP qas bikin yan em bêjin bigirin yani em bêjin ku herî dawî wexta HDP bigirin HDP wê dîsa rêya xwe dewam bike yani berê jî gelek partî hatin girtin ticarî ev rê ev tekoşîn ev berxwedan qut nebû بله برێز بەشتاش ینی هون نەها ڤان هەڤدیتنان dikin bi van aliyan ra li ser çi esasî ev hevdîtin tên kirin yanî di van zivînan da behsa kîjan bijaran dikin an jî ger li hevhatinek çêbibe nêzîkbûnek di navbera van aliyan da çêbibe wê li ser kîjan bingehê be li ser kîjan kar û xebatên hevpar be yanî mînak gelek girtî niha di zindanên Tirkiye de bi hezaran kes hene yek mijar yek ji wan mijarane an jî pêvajoya aştiyê çi qas cihê digirin di nav van gotûbêjan de di nav va gotûbêjan de serî de rewşa demokrasiyê rewşa mafên mirovatiyê di evkê de ye rojevê de ye mijara herî mezin ji ber ku îro ne zagona bingehî ne zagonên din ne meriyetê de ye yani tu tişt naye qebûl kirin
her tişt her biryar, her kar, her xebat de tek zilami de yani Erdoğan ve biryarı de hezin demokrasiye jibe geleki rahatsızın yani lehemberi ve xebata bektinin yani ev çuyun ev rewş ne rewşek eriniye li ser vê mijara herî mezin ev e yani em ê çawa dîsa hiqûqê zagonê texelmeriyetê em ê çawa guherandin çêbikin kîjan guherandin ê di zagonê de yan em bêjin dadgeha de darezandinê de lazim e li ser wê êrişên li ser hêzên demokrasiyê mijarek dinê ye lêbelê ev roje ne tenê em bêjin diraya giştî de weletê nîqaş kirin sanki HDP diçe dibêje HDP êriş hene li hemberî wê em çi bikin ne mesele ne ew e yani HDP bi xwe gel xwe yani êrişên li ser HDP aliyê din de jî li ser gel tê meşandin mijarê me yani em tek gotinê de bêjin pêşeroje pirsgirêka Kurdan e yani wekevî azadiya Kurdan e azadiya gelên Tirkiye hemiyan e baweriyê gelan e û ji niha pê de yani ji ber ku ev çûyîna xerab yani aliyê aborî de aliyê tenduristiyê de aliyê mafan de em ê çawa serast bikin yani kî çi dikeve ser milê wan li ser vana hemiya tê nîqaş kirin يعني اف ايرشن كو هنا او كريار نقانوني كو تين كرن نتن لهم بر هدفنا لهم بر الين دننجي بله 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 لهمبری اکو itiraz dike eku denge xwe bilind dike eku dibêje ez vê çûyînê qebûl nakim yani îro boğazî çi ye sibê cîkî din ew ê ev derkeve yani li her derê em bêjin dibêjin pandemî heye mitîng qedexeye yan jî hevdîtin qedexeye yan jî daxuyanî qedexeye lê bele ew bi xwe bi hezara tên bahev yani her tişt ji îxtidarê re serbest e azad e lêbelê ji muhalefetê re em bêjin ji telebara re jî ji karkera re jî ji partiliya re jî ev tê qedexe kirin yani ev êriş ne tenê li ser HDP ye lêbelê êrişê herî mezin li ser HDP ye بله وê hûn be aliyên wekî CHP û î partî û vana re jî hevdîtinan bikin gelo Belê CHP gelecek û deva ji xwe me randevu girtiye yani ew kawê hejmara wê roja wê bellî ye î partî jî me daxwaz kiriye ew gora biryara wan hek qebûl bikin em ê hevdîtinê pêk bînin nekin em nakin yani pêşerojî de jî em ê vê eşkere bikin بله وەکی ئەم هەموو ئاگادارین لە هەڵبژارتنên ئێستانبوڵێدا و جەهەپێرە ینی پشتگیریە کە نامزەتا جەهەپێکردن و جەهەپە بە سەدەما دەنگێن هەدەپێ کاری هەڵبژارتنە ئێستانبوڵە قەزەند بکایە شارەداریە گەلۆ ئەv گاڤە هەدەپێ li gor we ew wekî ku hûn li bendê bûn serkeftî bû Ez tişkî dixwazim serast bikim me piştgirî neda CHP ez wê gelekî girîng e ji bona me me piştgiriya me bi rastî jî li hemberî totaliterîzmê demokrasî bê yani me tu partiyê din em bêjin ne ku biryara me em CHP ew bikin yani ji bo ku rêya Tirkiye vebe tercihek me kir û ev serkev em bi serketin yani îro bajarên mezin yani İstanbul sereke Ankara yan jî em bêjin Antalya bajarê din wekû bi rayê HDP encam eşkere kir yani encam bellî kir ji vê alî de ji xwe herkes dizane ku biryarê HDP stratejîk yani helbijartina herêmê de yerel yönetimlere de encam belli kir yani biryara me ew kir ji ber wê herkes wexta ku gavê xwe davêjin artık vê hîs dikin ku HDP bidin berçavê xwe yani biryara me gelekî girîng e لێگەر ئەو هەفدیتن بەسەرکەون vê carê nêzîkbûnek çê bibe di navbera aliyan da gelo wê ji bo hilbijartinên dema pêş de jî yanî gavek nebe yani koalisyonekê çê bikin ne vêga pir zû ye hên helbijartin tineye di rojevê de yani rojeva me jî ne helbijartine rojeva me em ji vê
ev ki ji ber rewşê derkevin yani hevkarî mestir bibe êniya demokratîk firehtir bibe bi rastî jî vêga rojeva me de hilbijartin tune ye bi rastî jî tune ye. لێ احتیمالێک تونەیە و هەڵبژارتن بەری دەماخۆ بەری 2023 لە تورکیە چێ ببە هینەک دەبێژن وێ هەڵبژارتنێک پێشوەختە وەرە چێکردن گەلۆ ئەف قاس ئیمکان Belê li ser wê gelekî gotin tê gotin yan jî em bêjin nivîsene her roj nîqaş hene yani gora fikra me tenê bi şexsî ez dibêjim vêga rewşa hilbijartinê tune ye bi serî de aborî de tune ye a din jî yani iktidar ne amade ye ji bona be lêbelê li vê derê her tişt li Tirkiye rojev gelekî zû tê guherandin yani 24 saate de bi rastî jî rojev tê guherandin mesela em bêjin do Erdogan got gerek em zagonek bingehînekî nû gavekê bavêjin yani divê alî de gelek fikr û ramanê cuda hene hinek dibêjin ew ê îsal helbijartin çê bibe em amade ne ji bona helbijartinê wekû HDP lêbelê ez bawerim demek kin de yani ez tenê nêrîna xwe şexsî dibêjim yani heta sala bê rewşa hilbijartinê tune ye lêbelê wexta hilbijartin biryara wê bê girtin jî ji min ji me re ne ecêbek mezin e ji ber ku berê wê jî gelekî biryarê wisa hatin girtin lêbelê ji me re mesela girîng em ji bona helbijartinê ji her alî de amade ne بەڵێ بەڕێز xwe em helbijartinê jî dixwazin yani me gelekî car gotin هینەک جاران ئەنکێت دەردیکەون ینی li gor ku hûn texmîn dikin niha rewşa HDP di nav raya giştî de li Tirkiye û li Kurdistanê çawa ye gelo ger di vî wextî de hevbjartinek werekirin wê HDP bikaribe berbesta sedî de derbas bike em gelekî li ser dehane em dora sêzda vêga vê rayê me ew dibe pêş ve diçe bilindtir dibe yani ev êriş ev dizî ev em bêjin tiştê ku tê kirin tune be tu hûn bawer bikin bira temaşeyê ku temaşe dikin jî bira bawer bikin yani em xebatekî azad û rehet bikin rayê me nekemî sedî bîstî ye yani em tu carî nakevin bin sed daha ji xwe yani ser sêzda ye rayê me بەڵێ ئەم هینەکی بەحسا مەسەلەیە پێڤاژۆیە ئاشتی بکەین گەلۆ نەها تو هەوڵدان هەنە di nav Tirkiyeyê ji bo ku ji nû ve carek din pêvajoya aştiyê dest pê bike an jî di navbera dewletê û îmralî de hatiniçûn heye ji bo ku carek din ev pêvajo dest pê bike an jî li ku derê sekiniye berdewam bike yani vêga ji bona pêvajoyê tu ew tune ye çawa bêjim tu nîşan tune ye rojevê de jî tune ye yani li ser vê em daxwaza me xwestinê me pêşniyariyê me em dibêjin pirsgirêka gelê Kurd ew ê bi hevdîtinê û bi aştiyê bi ser keve yani daxwaza gelê Kurd bi vê rêyê ew ê biçe armanca xwe encama xwe lêbelê hûn dizanin îro tecrît herî mezin berdewam dike li hemberî tecrîtê jî greva birçîbûnê berdewam dike yani hikûmet bi MHP re ewilî li ser İmraliyê greva İmraliyê û bi ser Rêz Öcalan girtiyê wê derê girtiyên hevsê din bandorek mezin pêk tîne ji xwe îro daxwaza wan em yani hew ev maye bêjin wele navê Kurda jî nebêjin yani em çi dibêjin înkar dikin nebêjin bajarê Kurda nebêjin Kurdistan zimanê Kurda ji xwe nînin ziman yani ji vî alî de înkarek her ku diçe ji xwe re mestir dikin lêbelê ev mesele nayê wendakirin tu carî heta ku neçe encama xwe heta ku di nava Tirkiyeyê di mafan de wekevî û azadî nê ev pirsgirêk xelas nabe ev pirsgirêk gerek can hatiye tecrübekirin ku yani bi şer naçe serî yani bi hevdîtinê û bi çareserî pêvajoyekî aştiyê gerek hevdîtin dîsa dest pê bike yani em vî alî de nêrînê xwe tim tînin ziman ji ber ku ev êş ev bedela wê hemî gel bi xwe re hemî gel didin
برز بەشتاش هینێک جاران بەحساڤەیەکێت تێکردن و دناوبەرە دناف خۆیان هەدەپێدا هینێک ناکۆکی هەنە نێرینێن جودا هەنە لەسەر سیاسەتا هەدەپێ بتایبەت ئەم دەزانن و بەرێ و ئەنیە کاڤاکرد بوو بە ئالیەن چەپ و سۆسیالیست لە ئالیەکی و لە ئالیە دن ڕۆژی هینێک ئالیەن کوردستانی یعنی گەلەوە ئەف ناکۆکی چقاس جددینە لەسەر چنە ئەمژی نیقاشێن جودا و هەبن دناف هەدەپێدا لەسەر کیژان مژارانن زێدەتر yani HDP partiyekî mezin e em derdora programekê tuzûkekê rêznamekê em bê xebatê vê siyasetê pêk dîtin nakokiyê mezin em bêjin cuda cuda tune ye ez wê serî de bêjim yani dibe ku hinek car rexne bêkirin li hemberî va rexnena em bersivê yan bi rexnedarî nêzik bibin yani ji vî alî de her partiyê de jî ev tiş pêktîne yani ser vê mijarê bi rastî serî de iktidar gelekî xebatekî taybet dike yani ez vê dixwazim bêjim yani tiştekî em bêjin ew gotinê pêşiya hene dibêje tişkî newek derziyê ye lê belê mezin dike yani li hemberî wekîlê me li hemberî koma me siyasetek taybet bi qirêj pêk yani îro em bêjin ji bona yekîtiya netewî li bajarê Kurdistanê xebat pêk tê ev ne mana wê ne ku di nava HDP de em bêjin nakokî heye ji xwe herêmê de yani ev xebat gelekî girîng e û gel vê xebatê dixwaze HDP de gelek partî hene yani gelek rêxistin hene mesela em bêjin em ser em endamê DBP çûne HDP yani em bêjin partiyê din jî hatine vederê yani ev xebat nav wan de ew tune çelişkî tune yani em bêjin xebatê yekîtiya netewî û yan jî di bajarê din de yekîtiya hêzên Tirkiyeyê wexta ku xebatek çêbe ew tişkî cuda ye lê belê HDP partiye û partiya riya xwe de dimeşe yani belkî zimanê min têrê neke biborînin yani ji vî alî de nakokî tune ye di nav me de dibe ku carna yani hinek heval yan hevalê me yê niha rexnê wan hebe yani nîqaşê wan hebe ev jî em bawerin ji demokrasiyê yani her fikir her mijar di nava HDP de kare bê nîqaşkirin ji vî alî de tu ewkame tune ye em pêşî nagirin yani yani di eniya HDP de gelek aliyên ku îdeolojiyaya wan cuda ye kom bûne aliyên çepgir hene sosyalîst hene demokratîk hene li aliyekî û hinek aliyê din jî hene ku nasyonalîst an muhafazekarin gelo mesela ew mesela îdeolojiya wan cuda ye li ser hinek tiştan li hev nakin em jî siyaseta HDP bi rastî li ser asta Tirkiye siyaseteke û li ser asta Kurdistanê siyasetek din e tiştek wisa heye gelo te tiştekî gelekî girîng pirskir bi rastî yani em dibêjin çi em dibêjin HDP ne tenê partiya gelekî tene ye yani em tenê ji bona Kurda nabêjin vê em ji bona hemî gelan dibêjin em dibêjin HDP partiya Tirkiye hemî ye 83 milyon mirov e ev partî lê belê mesela Tirkiye a herî mezin çi ye ji ber ku hemberî demokrasiyê pêşî digire pirsgirêka Kurdan e yani ji ber ku 100 sale li hemberî gelê Kurd înkar îmha û asîmilasyon pêk hatiye ji ber wê mijara programa HDP a herî bilind sereke pirsgirêka gelê Kurd gerek çareser bibe yani ev jî girêdayî demokrasiyê Tirkiye ye ji vî alî de hinek rexne dibêjin HDP dev ji Kurda berdaye yani mesela Kurda ew nake nayne rojevê ji aliyê din de jî dibêjin HDP bûye partiya Kurda ev her du jî nerastin em hem partiya Kurdan e em hem partiya Tirkiye hemîne yani em vana navbera wan cudatiyê naxine yani rojeva Kurda tu carî em berçavê xwe wan danakin ji ber ku îro zimanê wan zimanê me nasnama me hemî tişt hatine qedexekirin û înkarek mezin pêk tê heta ku Kurd azad nebin ji xwe Türk jî nikarin azad bibin yani em bêjin li Amedê demokrasî tune be işkence hebe zor zordestî hebe ekul İzmirê li Enqerê dijîn nikarin bêjin li vê bajarê li vê welatê demokrasî hene em dibêjin ev girêdayî hebe lê taybetiya gelê Kurd heye
ev jî hek partiyak dibêje ez Partiya Tirkiye me gerek ewilî Kurda çawa bêjim ewilî Partiya Kurda be. Yani heta îro dibêjin em Partiya Tirkan e lê belê Kurda nabînin em jî dibêjin Partiya Türka tenê nabe Partiya Tirkiye. Ji ber ku Tirkiye 20 milyon zêdetir Kurd dijîn. Yani ev welatê Kurdayê jî li vê derê hatine dinyê li ser vê axê ev welatê wan e jî ji vî alî de nêrîna me ne wek partiyê dinin. Yani em dibêjin Kurda ji ber çavê xwe hûn nikarin bavêjin, hûn pirsgirêka wan nikarin ji rojevê derxin. İnşallah me tam şîrovek kir ez nizanim. Ez karim qisa bêjim. بەڵێ وەکە hûn behs kir yanî avabûna eniya hedefê bi aliyên Tirkiyeyî re xuyayek û zêdetir li ser meseleya demokratîbûnê û bidestdanîna mafên gelan e. Lê ew enî em jî ev hevpeymaniya ku bi aliyên Kurdistanî re hatiye çêkirin gelo ew li ser çi esasekî ye? Ew ez bawerim zêdetir li ser esasê meseleya pirsgirêka Kurd e. Ji ber ku zêdetir divan hevdîtinên were bi van aliyên Kurdistanî re behsa meseleya zimanê Kurdî û mafên Kurdan têkirin. Gelo ew li ser kîjan bingeh heye? Belê ew bingeha wê li ser serî de li ser mafyên Kurdan e gelê Kurd. Yani ziman gelekî cîkî mezin digire ji ber ku bê ziman nasname çênabe. Yani em vê gelekî baş dizanin. Yani îro asîmilasyonek mezin berdewam dike. Hîn jî di mekteba de, di kolana de, di mehela de, di çapemeniyê de, di televizyona de. Yani em vê dizanin. Yani ez jinek Kurdim zimanê min zikmakî Kurdî ye lê belê ji heta îro me bi Tirkî xwendiye em bêjin. Ez daxibim ama ez dîsa jî xwe bawer nabim. Ev mesela me ye. Yani pirsgirêkekî gelekî mezin e. Bingeha wê nasnama Kurda ye, zimanê Kurda ye, statûya Kurda ye û yekîtiya Kurda ye. Yani îro yekîtiyekî netewî nav netewî em dixwazin li kû derê bijî bira bijî nava Kurda de yekîtiyak pêk were. Yani ji ber wê ev sloganek jî pêk hatiye. Herû tê ziman demdema yekîtiyê ye em dibêjin. Yani îro li Başûr jî, li Bakur jî yan jî li Rojava jî her derê li Ewropa jî Kurd çi li kû derê dijîn bira bijîn Kurd gerek yekîtiya xwe ava bikin. Yani li hemberî hevdû dijminatiyê pêk nînin, navkokiyê dewleta dixwazin têxin nav Kurda qebûl nekin û Kurd xwedî li xwe derkevin, xwedî li hevdû derkevin. Yani bingeha wê ev e. We behsa meseleya zimanê Kurdî kir. Hînek gelek rexne li hedefê tên girtin di meseleya zimanê Kurdî de dibêjin û gelek zaran daxwaz jî kirine. Gelek platformên zimanê Kurdî çêbûn li Bakurê Kurdistanê û di hevpeymaniya bi aliyên Kurdistanî re jî ev gelek tê behs kirin. Dibêjin gerek zimanê Kurdî bibe zimanê siyasetê lê dibêjin hedefa yani rexne dikin. Dibêjin heta niha wekî pêwîst nikariye zimanê Kurdî bi qasî Tirkî bike zimanekî siyasetê. Ji ber ku di rewşekî de ku perwerde ne bi zimanê Kurdî ye, xuya ger ziman bibe zimanê siyasetê wê bandorek zêdetir li ser pêşxistina zimanê Kurdî bike. Hûn çi dibêjin li ser vê yekê? Belê yani ev rexne hinek di cî de ne lê belê hinek jî zêde bi rastî jî çawa bêjim yani rexne li hemberî me jî tê di sosyal medyayê de dinivîsînin yan tiştê din dibêjin. Yani ay yekemîn de em dixwazin zimanê siyasetê tenê Tirkî pêk nînin. Yani ev rexnedariya me ye jî. Yani em dixwazin vê alî de em bi Kurdî bi gelê xwe re hevdîtinê çêkin, axaftinê bikin, jiyanê bimeşînin. Yani ji vê alî de hewldana me gelekî mezin e bi rastî. Komîsyonek nû jî me ev 15 roje me ava kir. Pêşerojî de roja zimanê dayîkê jî heye. Ji vê alî de em jî hewl didin ku em mestir bikin, em pêşvetir biçin. Wekû tê zanîn ji xwe HDP hemî nekurdin lê belê êku Kurdin yani êku zimanê Kurdî zanin gerek bi pêşvetir bibin. Êku nizanin jî gerek hewl bidin ku yani ji vê alî de xebatê ziman bikin
جویا لده رخنه تم هیا رخنه داری جی هیا لبله هودان جی هیا خبات جی هیا جبکو ام پیش و بچن لبله ال ve تکارم بینم zaman gerek em ticari bir berçave xovandane kin yani asimilasyon veri mezin de diroke daha bekatiye ku iro de dadge de mekteba de yani zamanın Türkiye dibêjin Armanca wan hemî zimana bînin ji bîrkirin lê bele zimanê Kurd nehatiye ji bîrkirin û heta îro gelekî xebatê rûmet pîroz pêkhatine pirtûk em bêjin aliyê her alî de bi rastî ez bersivê ji xwe em nadin rexna di cî de ye lê belê gerek ê ku rexne dikin jî hebkî ji bo ku em pêşvetir biçin em bi hev re bêm xebatê bibin gerek em zêdetir erenî nêzîkî hev bibin yani rexnederiya me em nabêjin tucarê em vî tiştî me nekiriye em dikin em hewl didin bi rastî jî hinek heval anka xebatê dikin ku Kurdî zêdetir pêşvetir bibin lê belê jiyan bi Tirkî ava bûye siyaseta Tirkiye'de ev jî ji me re astengiyekî mezin e yani gelekî mezin e qedexeye ji xwe di meclisê de çend cara me hewl da em bêjin du gotin em dibêjin Asya qut dikin lê belê xebatê me pêşerojê de ew ji vî alî de gelekî xurttir bibe. بله برز بەشتاش تێکلیان وە بە ئالیێن کوردستانی ڕەچەوەیە لە ئالیێن دنێن کوردستانی دنەهادا بتایبەتی و di rojevê de meseleya operasyonên dewleta Tirkiye ji bo ser Şengalê û her wisa Rojavaya Kurdistanê gelo ev operasyon li gor nêrîna we wê pêk were an jî hewldan hene ku rê li pêşiya vê yekê bêgirtin ji ber ku hinek behsa vê yekê dikin ku wê hikûmeta Herêma Kurdistanê jî hinek çavkanî dibêjin wê tevlî vê operasyonê bibin û dibêjin dewleta Tirkiye hewl dida ku bi qanûn jî vê yekê rewa bike û di budceya Tirkiye de hinek pere jî ji bo vê şerê amade kiriye gelo hûn li ser vê yekê çi dibêjin Yani di vî alî de em wexta ku dibêjin yekîtiyar netewî em vê dibêjin asıl esasî em dibêjin di Herêma Başûr de hikûmeta wê derê gerek ticarî vê îznê nede yani pêşiya vê tiştî ve neke li hemberî Şengalê operasyonek ticarî naye qebûl kirin ji ber ku komkujiyak mezin pêk hat fermanek mezin pêk hat hîn jî ev piştî vê fermaneyê kuştinê revandinê tecawuza hîn jî eşkere nebûye yüzleşme çî nebûye yani xebatê me li ser vê alî komisyona me karê derve dış ilişkiler li ser wê bi taybet dixebitin hevdîtin lazım be wê jî dîplomasiyê pêktînin lê berê bi navendî nêrîna me em operasyonê Tirkiye ticarî rast nabînin ji ber ku li Kûderê Kurd dijîn li hemberî wan dewleta Tirk dijminatiyekî pêktîne û polîtîkaya wanî sereke ev e a dudiya jî dixwazin Kurda bi hev ew bikin yani şerê nav Kurdan de jî mezin bikin yani ji vî alî de jî gelekî xebatê wan hene hûn jî dizanin li hemberî wê jî em jî yekîtiya netewî dixwazin em dibêjin bira tu Kurd Kurdekî din nekuje yani ji vî alî de tu operasyonê jî alîkarî nede di vê sed salê de ev naye qebûl kirin. Lê di rojeva meclîsê de ev mijar tê behs kirin Belê carna ev rojev tê yani Wezareta Karê derve jî ev tîne rojevê mesela di hevdîtinê bütçeyê de aborî de me pirs kir ji wana komkujiya Yezîdiya we çira heta niha şermezar nekiriye yani li hemberî wê hûn çira nesekirîne yani ji aliyê din de heta wî bi xwe cara yekê min eşkere kir got Tirkiye li hemberî vê komkujiyê yani IŞİD Daeş ev komkujî ev ferman pêkaniye lê belê em nêrîna wan dizanin îro tezkere derdixin hûn dizanin ji bo ku hêzên xwe leşkerî bişînin başûr yan welatê din yan Rojava li hemberî wê tenê HDP disekine yani partiyê din ji xwe vê erê dike
رای خو ددن لبلی لهمبری و gerek اول ام Kürt hişyar bin yani likija perçe dibe bira perçe bibe lehemberi valla kokiya ev xebata ev hewdana gerek em yekîtiya xwe xurttir bikin. باشە هەڵوەستا جەهە پێچەوەیە ئەو ژی بڤێ ئۆپەراسیۆنەرایە Yani ez gora fikra me lehemberi wê nasekirin. Yani lehemberi ve ne lehemberi ve sekine ne ali diket ortaya da dimine lebele vakta tezkeret et ve ere yani evji aliya kidin deye rakhne dike lebele tişti ku rakhne dike ereni jidke yani raya khojidi de jipi ali de revşavi yani ne sarastı esübeş. بەڵێ هینێک دۆکیومنت بەڵاو بوون vێداویەک و بەحسا vەیەکێ دیکن پرۆژە یاسایەک ئامادەکردنە ژالیە ئاکەپێ و ماپێڤە ji bo ئامادەکردنە بودجەیەک تایبەت ji bo vî şerî û di nav wê de jî hikûmeta Herêma Kurdistanê heye ku di nav budceyê de navê wê hatiye ku wê alîkariya wê bikin ji bo şerekî operasyonek ku li hember şengalê wê werekirin gelo ev çi qas rast in Yani ev te guhe me jî em jî dixwînin lêbelê rastiya wê ez anka nikarim tişkî kesîn bêjim lêbelê ez bawerim amedekariya wan heye dixwazin raya giştî jî amade bikin yani amedekarîne psikolojîk jî yani em vê xebatê pêk dînin yani berê tiştê ku kirin em nebe imkane yani derfetê wan hebe ez bawerim ew vê bikin lêbelê ji aliyê din de jî li hemberî wê jî xebat hewdan hene dîplomasî hevdîtinê dîplomasî hene hêviya me ev tişkî wisa pêk ne hêviya me daxwaza me û xebata me بەڵێ گەر ئەم بەحس هینێک بەحسا سیاسەتا دەرڤەیە تورکیە بکەن پشتی چووینە ترامپ و هاتنە جۆی بایدن li gor nêrînawe wê siyaseta Amerîka li hember Tirkiyeyê çi qas biguhere hûn çawa li vê guhertinê dinerin Yani siyaseta Amerika li hemberî Tirkiye yani wexta ku serokê wan tê guherandin hinek polîtika tê guherandin lêbelê ji tundî siyaset nayê guherandin yani nêzîkbûna Amerika karê derve yani çawa bêjim sistemek rûniştiye yani ji vî alî de pir mezin guherandinek nizanim lêbelê ew ê guherandinek çê bibe ji ber ku Trump yani nêzîkbûna wî Erdogan Tirkiye Rojava Kurda hepkî cuda bû yani li ser Biden gelek nîqaş tê kirin em tu carî pişta xwe yani hêzên derve girê nadin yani em ewilî gerek hêza xwe mestir bikin xebatê xwe tekoşîna xwe mestir bikin hebûna Kurda berxwedana Kurda yan jî ji bona mafa ewil ev lazim e wekû HDP jî têkiliye me dîplomasiya me bi Amerîka re jî bi dewletê Ewropa re jî berdewam dike yani di pêşerojê de hinek tişt ew ê bêguherandin lêbelê ji binî de em bêjin hemî tişt hêviya hemî tişta guherandin bawer nakim. بەڵێ van rojan serokê şêwirmendê civata asayişa neteweyî ya Amerîka û serokê Komîsyona Ewropa bi telefon bi hev raxivî bûn pişta daxuyaniyek belav kirin di daxuyaniya wan de behsa vêyekê tê kirin ku wê Ewropa û Amerîka bi hev re kar bikin li hember metirsiyên li ser wan e û di nav wê de jî bêçînêra navê Tirkiye jî derbas dibe gelek çavdêr dibêjin ev guhertinek e ku gelek zû derket piştî hatina Joe Biden gelo Amerîka çima Tirkiye weke metirsiyek dibîne niha li ser berjewendiyên xwe Ez bawerim ev girêdayê Rojava û başûrê Bakur jî tê de ye yani ji ber ku mafê gelê Kurda heta vê astê vê hejmarê vê sed salê di vî alî de berdewam dike hîn jî siyaseta Kurda ne azad e yani li hemberî Kurda dijminatiyek mezin pêk tê ev mijarek e lêbelê adin ev aliyê leşkerî de ye bi rastî müttefikê hevdû ne lêbelê Tirkiye di vê sed salê de gavekî gelekî cuda avêt û ev S-400 girtin yani li ser vê Amerîka
باوریا خو از باورم زوب زو دیسا پاش من نایه yani جبی علی دجی مجارکی gerek mere bir fikre ev aliye leşkeri de hatiye girtin ev bariyere yaptırmacı lehemberi Türkiye Hindistan'ın ev berojeve Çinji de nava dünyaya da cihane de aliye abori de geleki hezeki mezine o Amerika lehemberi veji dixwaze çavabejim hem xwe biparêze hem hebûna xwe nîşan bide yani li ser vê gerek mere hekî nîqaşên mezin bike lêbelê Amerîka ez bawerim wekû Ewropa jî Tirkiye ji nêz de nas dike lêbelê berjewendiya wan li hemberî hev heye yani hem Amerîka hêviya wê berjewendiya wê heye çıkarê wê hene hem ê Tirkiye hene ji vê alî de siyasetê jî pêktînin li hemberî hev بله ددمکێدا و نها ڕەوشە سیاسیە تورکیە بەڤی ئاواییە گەلۆ تێکلێن وە بە ئالیێن ئەم ڕێخستنێن سیاسی و سازیێن ناونەتەوەی چاوانە تێکلێن وە دچە ئاستەکیدانە هەوڵدانێن وە لە دەرڤەی تورکێژی هەنەش بۆ و گوهرتنێک دە سیاسەتا تورکێدا چێ ببە بەتایبەت ji bo rêgirtin li van êrişên ku niha hene li ser an jî ew metirsiyên ku hene ku dîsan êrişek din li dijî Rojava Başûrê Kurdistanê çê bibe. Belê xebatê me hene her tim heye yani ji vê alî de Komisyona me yê Dîplomasiyê bi taybet karê wê ev e xwe lêbelê ev karê wê nek tenê karê komisyonê ye ev di bi meyexa me em bêjin akû biryarê dide ahirî fire di pêmeya me de jî ev rojev ti carî dimerî her carî demeriyê de ye niha jî xebatê me li Ewropa bi taybet berdewam e tiştê ku nav netewî jî hevdîtinê me dîplomasiyê me ziyaretê me ew ê pêşerojê de were rojevê lêbelê ev dema pandemiyê de bi rastî jî rûbirû hevdîtin hekî kêm bû yani zêdetir li ser konferansê yan li ser em bêjin Zoomê yan wekû anka em hevdîtinê çê dikin li ser wê çê dibe lêbelê hefta pêş çû AKP'me de her du endamê me jî çûn dîsa hevdîtinê xwe pêkanîn bi CPT'ye re jî bi parlamenterê Ewropa re jî hevdîtin pêkanîn ev wexta ku pandemî rabe ew ê ziyaretê me zêdetir bibin yani hevdîtinê me jî ew ê zêdetir bibin elçiyên ê ku li Tirkiye dijîn hevdîtinê me bi wan re jî berdewam dikin hevserokê me car bi car tên bahev di civînê de ji aliyê din de jî her alî de xebatê me heye ez dixwazim vê pirsê bikim na di girtîgehan da gelek hevserokên şaredariyan û gelek siyasetmedar parlamenter çalakên siyasî hene dikarî ji me re hînek behs bikî gelo di vê kêliyê de çi qas endam û alîgirên HDP di girtîgehan de ne û çi qas şarewanî û parlamenter hene û rewşa wan çawa ye gelo ew di nav zindanan de rewşa wan çawa ye dikarin yani li gor mafên mirovan bi wan re tev digerin an ku çi qas mafên wan tên bin pêkirin Belê hevalê me yê di zindanê de ewil ez bêjim başin yani tekoşîna xwe berxwedana xwe di zindanê de berdewam dikin nivîsa pêktînin pirtûka dinivîsînin ji xwe têkilî berdewam e hem bi car bi car em diçin ziyaretê vekîl diçin yan parêzer diçin bi telefonê re hevdîtin çê dikin ew gelekî baş dizanin ku niha ji bo çi di zindanê de ne yani ew jî mîna me ne vê pêvajoyê dişopînin yani vê dinirxînin ji vê alî de wexta ku derdikevin dadgeha jî ew nayên darezandin ew didin darezandin ê ku li hemberê xwe bi parastina xwe bi gotinê xwe gelekî berfire vê rojevê şîrove jî dikin bi rastî yani bi 10,000 hevalên me tên biçavkirin yani niha nêzîkî 5,000 hevalê me di zindanê de ne her roj jî ev operasyon dewam dikin îro jî mesela em bêjin 8 heb endamê civana meclîsê me li Anxerê derketine ber dozger vekîlê me li wê derê ne yani ji her alî de şaredarên me jî endamên me jî
وکیلین مجی هفسروکی می برجی کجده ده جیل وکو لیلا گوان تجا işte Ayşe Gökhan yani gelek heval jüvi alide hatine gırtın yani dizinden edene iro em nabejin gırtine em debejin rehin hatine gırtın jiber ku em 5 sala 6 sala vedibejin em debejin em ne gırtiye kukiye zagoniye ev rehin hatine gırtın bir siyasi hatine gırtın ev gotun eme hemi دادگاه مافی مرو Avrupa şu biryara Demirtaş'ta ev got yani got ki hemberi HDP ev siyaseta HDP operasyonu ku bekten hemi siyasine ev stratejiya AKP'ye jiber ve şu biryara ev kedan esti disat kazım bejim Demirtaş berdin lebeli ev biryar ne teneji bona Selahattin Demirtaş'a ev biryar jibona hemi xabatkare mene hemi reve biri mene hevale mene yani jiviyali de li hunduroji, li derbeji, li Avrupajî em li ku derê bin bira bibin ev tekoşîna me berxwedana me û xebatê me ew ê berdewam bike. و بحثا برز دمرتاش کرد از خوازم وی پرسه بکم گلو نها پیگها برز دمرتاش دناف هده پید سوایا و چقاس رولا وی هیا دناف سیاست هده پیدانها راست او د گرتیگه هدا لیدی ساجی اکتیوا هم پرتوکان دنویسا هم جی جار پیامن سیاسی دشینه دروی زندانه اون چقاس به دمرتاش را د تکلیه دانا آنجی رولاوی چقاس ده هده پیدانها Yani Demirtaş hevalenmeye ayek yemin adü yemin hevserok yemeği bereye yani demek direj hevserok dikir Jivi Ali'de rolavi de siyaseta Türkiye'de jî siyaseta Kurda'da jî civi frehe yani evte ditin yani rolavi jî em be hevre tekiliyame tim berdewame yani ne tene roşki droja yani parezerjid için em bixwajid için hevserokên mecid için yani di nav me de nav partiye û Demirtaş'ta tu nexweşî navkokî tune ye yani ev car bi car hinek pirsava ne ev ama ez dixwazim bêbêjim yani hükümetiyan derdorê me dixwaze vê cudatiyê têxe nava Demirtaş û partiyê yani ew xebatê wî jî xebatê me jî haya me şev heye em dizanin em çi dikin em bi hev re dimeşin yani. Erê ji ber ku rast e we behsa vêyekê jî kir hinek di nav HDP da jî yên ku berê parlamenter bûn an jî siyasetmedarên HDP behsa vêyekê jî dikin ku Demirtaş bi xwe nexwastiye ku te ji HDP an jî ji hevseroketiye berde piştî ku hat zindanîkirin dibêjin hinek zexit an fişar li ser hebûye ku te ji kar vekêşe gelo ev çiqas rast in gelo pirsgirêkek hebû di navbera HDP û Demirtaş da an jî nakokî nêrînên cuda hebûn di nav we de Ne yani divî alîde ew tiştek ku we got me jî bihîst me xwend yani wexta Demirtaş bixwesta bibe namzet tu kes vî tiştê asteng nedikir ji xwe di nava partiyê û Demirtaş'ta tu nîqaş tune ye yani ji vê alîde ev tişt ne rast e. Bele gelek spas dikim berêz Meral Danişbeştaş ji bo tevlîbûna vê bernameyê ger di dawiyê de peyamek we an gotinek we ya dawiyê me bin kerem bikin. Gelek spas ez jî spas dikim ji bona programa we ez yani êkul me godarî dikin êkul me temaşe dikin ez wan hemiya bi rêzdarî bi hezkirin silav dikim dema we xweş be. Gelek spas ji bo we jî. Bînerên hêja bi vî awayî hevpeyvîna me bi berêz Meral Danişbeştaş seroka koma HDP di parlamentoya Tirkiye de dawî hat heya hevpeyvînek din bimînin di xweşiyê de her serfiraz bin.